Tevgera leşkeriye artışa Türkiye de navheremin Bakure Kurdistan'ı da. Piştî ku Ben Alî Yıldırım posta serokwezîr û serokatiya Partiya Dadmendî û Geşpêdanê AKP bidest xiste, zêdetir bûye. Û piştî van guhertinan di parlamentoya Tirkiyê de, zexta artêşa Tirkiyê bi ser sivîlên bakur ve girantir bûye. Her wisa li bajarê Nisêbînê yê bi ser parêzgeha Mêrdînê ve, piştî ku yekîneyên parastina sivîlan YPS ji bajêr vekişiye, û tîmên ewlekariya Tirkiyê li bajêr belav bûne. Tê gotin ku operasyonên girtin û binçavkirinê ji aliyê ewlekariya Tirkiyê ve derheqê sivîlê Nisêbînê de dest pê kirin. Jêderên Xocehî ji Nisêbînê ragihandin ku bi tewana endamtiya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK, ewlekariya Tirkiyê bi dehan ciwan girtin û ew veguhestin dadgeha Cezayê ya Sulh ya Nisêbînê. Li gorî agahiyan ku di Şevaburî de tîmên taybet yên Tirkiyê operasyoneke lêgerînê berfireh li navmalên sivîlên Nisêbînê dest pê kirin. Û di vê operasyonê de gelek ciwan ku di nav wan de yên temenkê mî 18 salan hebûn hatin binçavkirin. Û tê gotin ku endamekî Koma Sêbiraya Hunerê jî hatiye binçavkirin. Hêjayê gotinê ye ku di 26 Heyvaburî de piştî ku yekîneyên parastina sivîlan operasyonên xwe li Nisêbînê bidawî kirin û ji bajêr vekişiyan. Hate diyarkirin ku rêjeya wêranê li bajêr pirî mezin e û ziyanên maddî mezin ji ber topbarana artêşa Tirkiyê, gihana mal û milkên sivîlan û bingeha bajêr jî bi temamî hatiye wêrankirin.